guhdarên hêja qehwe û felsefe dest pê dike. Qehwa xwe bigirin û kerem kin sohbeta me. Merhaba guhdarên hêja, bi beşeke nû a qehwe felsefeyê em careke din pêşberî wene. Merhaba guhdarên hêja, me dîsa qehwa xwe hazir kir û bi bernameyeke nû em dîsal pêşberî wene. Murat di bernameya berê de me dest bi Thomas Aquinas kiribû, heta em bêjin Saint Thomas. Thomasê Ezîz. Thomasê Ezîz. Meqala jiyana wî, berhemê wî, xebatên wî kiribûn. Me gotibû ji bo xristiyaniyê navekî pir giring e, heta ramanên wî ji bo xristiyanî wek ramanên fermî hatibû qebûl kirin. Ez me micarem bi hûrgulî dikarim bikevin nav felsefeya wî, fikr û ramanên wî. Belê sezgîn di bernameya berê de wek te got li ser Thomas Aquinas me çarçoveke giştî çêkir. Taybetmendiyên felsefeya wî çi ne? Di bandora kîjan filozofan de maye? Kîja berheman nivisandiye? Ji bo dêra katolîk giringiya wî çi ye? Me qala van tişta kir. Ez dibêm piştîvan agahiyan wê felsefeya wî baştir bêfem kirin. Belê te got dêra katolîk ew hat bîra Murat. Ev du bername ji xwe em behsa dêra katolîk û papayan dikin ki bi giştî di vê sezonê em behsa xristiyaniyê dikin. Belê felsefeya xristiyanî. Belê. Loma tim navê dêra katolîk derbas dibe. Belê. Ez dibêm te ji bîstî berî çendakê papayê dawî Papa Francesco wefat kir û ji bo wan niha dema hilbijartina papayê nû ye. Çavê xristiyana taybetî alema em bêjin katolîk niha li ser Watîkanê. Belê xîncî xristiyana hinek bala însan mirovê din jî dikişîne. Çimkî bi vê nebê wek hilbijartineke hezaran sal berê bi heman şiklî didome ji dunyayê ji welatên cuda kardînal tenê cem hev û wek şiklên berê, wek ritüelên berê dumana spîne ne dixana spîne. Belê wek îşaretekî benda dumana spîne. Li ser vê mijarê sezgîn dixwazim du film pêşniyar bikim. Filma du papa Anthony Hopkins dilîze. Ev papayê ana çû rehmetê û papayê berî wî. Hilbijartina. Sohbetên pir balkêş di nav wan de hene û filmeke nû ye îsal Conclave wek konsey têzanî rasterast qala hilbijartina papayê dike. Yani filmeke balkêş e ji xwe ew sê-çar heb Oscar gird ez neşaşmim. Wek pêşniyar bira di bîra guhdarê me de be. Du papa me temaşa kir bû lê veya jî ez ê temaşa bikim yani piştî van vê sezona got em tê de ne mesela xristiyaniyê û hilbijartina papaya bi rastî bira ev jî nebe wek pirtûka te dît te digwaz ê bixwînin ez dixwînim Murat ya belkî baş e em dest bi bernameya xwe bikin ez dibêm Murat dixwazim ji berhemek Saint Thomas dest pê bikim. Ji berhema wî ya Summa Teolojiya yani teolojiya giştî di bernameya berê de me qala naverok û mijariyên wê kiribûn. Ez dixwazim tiştekî din bipirsim. Gelek filozofên serdema navîn berhemeyên xwe bi tarza diyalogê nivîsandine. Saint Thomas di vê berhemê de rêbazeke metodeke çawa bikaraniye. Belê tarza diyalogê di serdema navîn de pir hatiye bikaranîn. Boetius eger bê bîra te berhema xwe ya teselliya felsefeyê bi diyalogan nivîsandibû. Dîsa Petrus Abelardus berhema xwe ya bi navê erê yana wek pirs û bersiv amade kiribû. Di berhema Samir teolojiyê de jî em dibînin ku Saint Thomas rêbaza skolastik bikaraniye. Lê ne bi awayeke mekanîk. Metoda skolastik wek mîmariyeke fikrî ava kiriye û bikaraniye. Yani Saint Thomas di vê metodê de bi fikr û ramanên cuda re nakeve nav nîqaşê. Dixwaze gav bi gav bigîje hakîqatê. Te got bi fikrên cuda re nakev nav nîqaşê fikrên cuda di metoda wî de rêbaza wî de çawa cih digirin û çawa ew bikartînin. Rêbaza Saint Thomas wîsa ye sezgîn her mijar bi pirseke dest pê dike. Li ser wê mijarê pirseke dipirse û bi vîya wê dest pê dike. Piştî pirsê bersivên
li gor wê pirsê berê hatine dayîn li binî têrez kirin dûrê jî bersiva xwe dide û fikrê xwe dibêje. Rêbaza Saint Thomas di felsefeya serdema navîn de wek rêbazeke giştî hatiye qebûl kirin çimkî ev rêbaz tenê bo bi destxistina zanîna rast nine divê mirov çawa nêzî zanînê be divê mirov zanînên rast û nerast çawa ji nav hev derxe li ser vana jî nexşeyek dide ber mirovan. Di bernameya berê de meqala bandora Aristoteles kir bu Aristoteles wek filozofekî Yunana antîk giringiya xwe di serdema navîn de jî parastiye û em tim behsa wî dikin û li ser gelek filozofan jî bandoreke çêkiriye. Di felsefeya Thomas Aquinas de bandora Aristoteles bêhtir li ser kîjan mijaran xwe nîşan daye? Di serdema navîn de filozofya Hristiyan yani bi taybetî ji bo yên Latîn dibêjim yên bi zimanê Latînî nivisandine dibêjim di sed sala 12 û 13 de felsefeya Aristoteles nas kirin û ji nêz ve xwendin. Berhemên Aristoteles ji İspanyayê bi wergerên filozofên Müslüman gîşt Awropaya Katolîk bi taybetî ji bo ew ê min got Hristiyanên Latînî Hristiyanên bi zimanê Yunanî xeber didan ji xwe Aristoteles nas dikirin felsefeya wî nas dikirin îja piştî felsefeya Aristoteles digîje Awropaya Katolîk Aristoteles ji bo wan dibe otoriteyekê mezin lê ji aliyekî ve jî ji bo Hristiyaniyê dibe talûkeyek çimkî nêrînên Aristoteles û dogmayên Hristiyaniyê li hev nakin ji ber vîya felsefeya Aristoteles di sed sala 13 de li zanîngehên Awropayê hatiye qedexe kirin. Saint Thomas bi awayeke sîstematîk felsefeya Aristoteles li gor teolojiya Hristiyaniyê veguherandiye. Ev veguherîn û lihevanîn jî di gelek mijaran de xwe nîşan daye. Yani tego bêtir li ser kîja mijaran bandora xwe nîşan daye. Di ontolojiya Saint Thomas tem viya dibînin. Di epistemolojiya wî de, metafîzîka wî de, di felsefeya wî ahlaqê de û di gelek beşên din de em bandora Aristoteles dibînin. Ontolojiya Saint Thomas xwediye kîjan taybetmendiye ne? Yani Saint Thomas li ser hebûnnasiyê li ser ontolojiyê çi dibêje û fikrên Aristoteles di felsefeya xwe de çawa bi cih dike? Ji bo wî pêşî taybetmendî ontolojiya Aristoteles ez bêjim. Aristoteles ontolojiya xwe li ser cudahiya madde û formê ava kiriye. Hemû heyîn xwediyê maddeyek û formekin. Saint Thomas vê cudahiyê qebûl dike lê hinek diguherîne. Cudahiya madde û formê di ontolojiya Saint Thomas de di hebûnnasiya Saint Thomas de wek cudahiya puxte û hebûnê derdikeve pêşiya me. Puxte wek esentiya derbas dibe hebûn jî esse derbas dibe. Li gor Thomas Aquinas di her heyînê de puxte û hebûn ji hev cuda ne. Tenê Xwedê li dervê van heyînan e. Xwedê wek heyîneke taybet puxte û hebûnê bi hev re di nav xwe de dihewîne çimkî Xwedê heyîna ku heyînan derdixe meydanê ye. Bi vê cudahiyê Saint Thomas cudahiyek dixe nav ontolojiya xwe Aristoteles û ontolojiya xwe li ser bingeheke teolojik ava dike. Di bernameya berê de gava teqala qedexeya ser felsefeya Aristoteles kiribû wek sedem teqala fîzîka Aristoteles kiribû. Belê yani ne sedemeke giştî jî sedeman yek ev bû. Bi taybetî nêrînên wî yên ser gerdûnê Saint Thomas gerdûnê çawa şîrove dike Murat? Di fîzîka Aristoteles de her tişt bi sedemek derdikeve meydanê. û ji bo van tiştan fehm bikî divê tu sedemê van tiştan jî fehm bikî zanibî. Di bernameyên Aristoteles de meqala çar sedemên heyînê kiribû. Aristoteles di fîzîkê de sedema gerdûnê wek sedema ewlî binav dike. Sedema ewlî çavkaniya her tiştî ye û bê sedeme ne xwediyê hêza afirandinê ye. Tenê ji bo sedemên din tevgerek de dest pê kirin. Sedema ewlî di felsefa Hristiyaniyê de ve diguhere û dibe Xwedê çavkaniya her tiştî. Lê Saint Thomas sedema ewlî ya Aristoteles rasterast nagire dîsa li gor
Hristiyaniye ve diguherine Ligor Saint Thomas xwedê tenê tevgerê nade destpêkirin her tiştî ji tunebûnê de afirîne ji xwe taybetmendiya baweriya Hristiyaniyê ye yani qala gerdûneke ji tunebûnê hatî afirandin dike û nêrînên Aristotelesiyên li ser fîzîkê jî ji bo hebûna Xwedê wek ji bo hebûna Xwedê îspat bike bi awayekî rasyonel wek delîlek bikartîne. Ev delîla got te behs kir delîleke çawayê yani navekî wê heye biçekê behsavê bikin. Di dîroka felsefê de wek delîla kozmolojik têzanîn. Kozmos gerdûn e. Saint Thomas rêbaza Aristoteles bikartîne û ji hebûna gerdûnê digîje hebûna Xwedê. Di fîzîka Aristoteles de meqala sedeman kiribû. Aristoteles digot her tişt Xwediyê sedemek e. Tu gava lê dinêrî sedema sedemê wîsa dirêj dibe diçe wek zincîrekî. Aristoteles dibêje ji aliyê mantiqî ve tu nikarî heta dawiyê vê zincîrê dirêj bikî. Yani divê lojiyekî tu viya bidî sekinandin û zincîrê qut bikî yana heta dawiyê diçe ev zincîra sedeman. Dibêje divê tu lojiyekî bisekinî û zincîra sedeman qut bikî lê sedema ku tu lê disekinî divê sedemek werbe ku karibe bê sedem hebûna xwe bidomîne. Ew jî sedema ewlî ye. Di felsefa İslamiyê de ew jêre dibe muharrika ewlî yani hêza ku hereketê de dest pê kirin. Saint Thomas ev nêrîna Aristoteles li gor hebûna gerdûn û Xwedê diguherîne dibêje gerdûn heye divê sedemek gerdûnê jî hebe sedema gerdûnê bi tena serê xwe heye ji mêj ve heye û çavkaniya her tiştiye ew jî Xwedê ye. Di bernameya Anselm Mustecî meqala delîleke kir û delîla ontolojik. Belê lê di nav delîla ontolojik û delîla kozmolojik de ferqek heye sezgîn. Başkodarî bike zêde azmûnê de bipirsin. Delîla ontolojik ji hebûna têgeha Xwedê dest pê dike. Delîla kozmolojik ji hebûna gerdûnê dest pê dike. Yani destpêka wan ji hev cuda ne. Di serî bernameyê de gava te mijarên ku Saint Thomas ser sekîne min cem xwe jî nivîsî bû Murat li gor wê ez ê bi rêzê biçim. Te giş nivîsan? Giş. Na dora mijara etîkê ye. Em bên ser mijara etîkê. Etika Saint Thomas Xwediyê kîjan taybetmendî yani. Bi etika Aristoteles'e muqayese kirî berawîrt kirî dikarî ji me re qala wî bike Murat. Yani ne tenê etika wî bi Aristoteles'e berawîrt kirî. Erê. Baş e sezgîn. Etik an jî felsefeya ahlakê wek beşeke taybet beşeke taybeta felsefeyê li ser tevgerê mirovan disekine. Tevgera baş çi ye, tevgera xerab çi ye, armanca başû xerabiyê çi ne, lêpirsîna etîkê li ser van mijarane. Aristoteles di felsefeya ahlakê de ji bo tevgerên mirovan armancek diyar dike. Bextewarî. Her mirov, li gor Aristoteles her mirov bi tevgerê xwe, bi her tevgerê xwe dixwaze bigîje bextewariyê. Ev pergaleke teleolojik e. Yani armancek, li ser armanceke ava bûye. Her tişt Xwediyê armanceke, armanca mirovan jî bextewariye û mirov bi tevgerên baş, bi tevgerên ku li ser xwîpakiyê ava bûne dikarin bigîjin bextewariyê. Saint Thomas di felsefeya ahlakê de pergala Aristoteles diguherîne û taybetmendiyeke metafîzik lêbar dike. Li gor Saint Thomas armanca herî mezin ne bextewariye, gîştina Xwedê ye. û ji bo gîştina Xwedê fazilet an xwîpakî tenî têr nake. Xên cîvana qencî û înayeta Xwedê jî lazim e. Ji ber vê sedemê Saint Thomas etika Aristoteles yani etika ku li ser xwîpakiyê ava bûye bi teoriya qanûna xwezayî re dike yek. Qest ji qanûna xwezayî çi ye Murat? Qanûna xwezayî ev e. Saint Thomas dibêje Xwedê di nav gerdûnê de pergaleke ahlaqî bicih kiriye û mirov bi hişê xwe dikarin bigîjin têbigîjin viya. Bingeha vê qanûnê ev e. Yani dibêje gere tu başiyê bikî û ji xerabiyê dûr bisekinî. Saint Thomas
dibêje mirov dikarin vê pergalê vê qanûnê fehm bikin lê xelasiya mezin bi daxwaza Xwedê mümkün e. Saint Thomas qanûna xwezayî an hukûqa xwezayî di felsefeya xwe ya siyasetê de jî bikartîne. Tego siyaset Agustinus hat bîra min ser. Yani ne gota siyaset jî sezgin tê bipirsiyana ji xwe. Dîsa jî bu sedemik yani. Nizam tu aciz bî ve goş. Na ez hinek nexweşim loma bêhna min kitenge. Wala em zorî date. Murat li ser wê çaxê em ê dirêj nekin îro. İnşallah. Li ser felsefeya siyasetê meqala berhema Agustinus ya bi navê devleta Xwedê kiribû. Be Civitas deyî. Saint Thomas di felsefeya siyasetê de ser kîjan taybetmendiyan disekine û siyasetê de hukûqa xwezayî çawa şîrove dike. Thomas Aquinas di felsefeya siyasetê de dixwaze di nav hukûqa xwezayî û hukûqa pîroz de hevsengiyek ava bike. Siyaset û otorîtayê dünyayê qebûl dike. Dibêje siyaseta nav dünyayê, devletên nav dünyayê meşrû ne, lê ev otorîteya ku devleta îdare dike divê li gor pergala Xwedê be. Divê çarçoveyê de di navbera kilîse û devletê de hiyerarşiyek ava dike. Dibêje papa ji qiral bilindtir e, lê qiral di qada xwe de serbixwe ye. Di berhema xwe ya deregno yani li ser qiraltiyê de qala nêrînên xwe yên li ser felsefeya siyasetê dike. Li gor Saint Thomas bi rêveberiya herî baş monarşî ye. Ev jî ji xwe bandora xristiyaniyê ye. Xwedê yek e, divê kesê li ser devletê jî rêvebir jî yek be. Dibêje monarşî yekitî û pergalê ava dike lê dibêje monarşî divê veneguhere zordarî û tîraniyê li hembergava monarşî veguhere zordariyê li hemberî zordariyê mafê berxwedanê diparêze. Pirsê me ew qas bûn bine. Rajî. Ez dirêj nakim yani erê pirsê me qediyan. Qehwe ji hindik maş xwe. Li ser Saint Thomas dixwaze tiştekî dawî bêjî. Ya ez dixwazim lê ditirsim tiştek bêjim. Na bi rastî ez çi bêjim tu li ser wî tiştek dipirsî. Tu çi bêje ez ê tiştekî nebêjim em ê dîrek xatir ji guhdaran dixwazin. Ya bala guhdaran jî kişandiye gava meqala Saint Thomas kir metin bi Aristoteles'e girêdayî qala mijaran kir. Saint Thomas wek filozofek serdema navîn felsefe Aristoteles xwendiye, fehm kiriye û ji nû ve ava kiriye. Bi vî awayî di navbera felsefe Yunana antik û felsefe Xristiyaniyê de girêdayîneke mayînde ava kiriye. Yani weke ku me qal kir ji Aristoteles têgehên wek madde, form, sedem, xwîpakî vana di felsefe Aristoteles de têgehên bingehînin. Van têgehan digire û van têgehan di nav teolojiya Xristiyaniyê de bicih dike. Dîsa di siyasetê de him qala otorîteyeke teolojîk dike li aliyeke din ve jî ji bo hukmraniya qiral qadeke serbixwe dihêle. Li hemberî zordariya qiral jî qala mafê berxwedanê dike. Yani ev nêrîn di felsefe Ewropayê de bingeheke wek dînî û seküler ava kiriye. Erê qala teolojiyê dike, qala taybetmendiyê metafîzik dike lê jiyana nav dunyê, jiyana li ser cîhanê jî dîsa qadeke ji bo wî dihêle. Saint Thomas ne tenê di qada teolojiyê de di qadên wek ontolojî, epistemolojî, etik û siyasetê de jî felsefe Aristoteles bikaranîtiye. Ji ber van sedeman Saint Thomas ne tenê filozofekî Aristoteles parêze, felsefe Aristoteles bi veguherineke mezin weke ku ji nû ve ava kiriye. Loma ji bo felsefe Saint Thomas em baş fehm bikin divê em Aristoteles jî baş zanibin. Saat xweş Murat, ez Xweştir sezgin. soza xwe me ez ê tiştekî din nepirsim ji te. Başım Allah xatir ji godara bixwazin. Em zêde jî te newestînin. Guhdarên hêja heta bernameyeke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Guhdarên hêja heya bernameyeke din bimînin di xweşiyê de bê qehwe û felsefe nemînin. Bi xatirê we
خاطرێ وە قهوه و فلسفه